We çend sêpî vegirtin li ser vê axê? Çend hust di benê hovîtiya we de xeliyan? Ji lêdaran qûndarên tivingên we çend dayikan berên xwe avêtin? Pêçekê çend zarokan bûne kefen? Pir serî hatin jêkirin û gelek caran em bi destê we hatin kuştin ey Harno. Ji bîr nabe geliyê Zîlan, temberiyên hinekirî, newala qesaban, bedenên di erdê de çandî, bêrîkên tije xwe di canên zavan de, de bistrên şikeftno bistrên çîrokên bêdawî. Destê dîrokê girê dan roj qedexe kirin, serdestî dane şevê, şevên bi saw, tarî û dirêj. Zarokan ew diyên xwe nas kirin û welatê min termekî tevizî li ser axeke zuha tî û qelişî di ser re ezmanekî şil lê bê rehm. Neqrîskê dawî lê didan dilên guvaştî. Û qertelên birçî govenda mirinê dirêsan û xwîn dikeniyan. Tîna herana germ dergûşa pêxemberan lorand zarokekî serhişk, ne jiyana heyî ne mirin qebûl kir. Bi arama bapîrê xwe Eyûbê kurmexwarî mezin bû. Di çilê tûj de gul û gulçîn çandin. Cot kir axa li ber mirinê. Bi ken kir rûyên zerhimî yên bineliyên navbera her du çeman. Bîr bûbûn êdî gulên boz. Ora ora wan li çiya û bajaran, li derve û hundir. Gazî kirin hevkarên xwe, xwediyên destanên hovane yên daristanên Vietnam û pismamên qesabên Sebra û Şatîla û cîranên Tirsonek. Werin, werin em li hev par bikin, bikujin, tune bikin, îro ji dora min e û sibe hûn in. Û hatin parastvanên mafê guran. Ey bêbext dinya tu çi dikî? Ma bi paçên gemarî awirên bazî têne veşartin. Ma zendên ku bexçê azadiyê av dane bi kelepçeyên zingargirtî têne girêdan. Ma şêr di qefesa de hiltê ey bêbext dinya. De werin. De werin ey harno werin parçe parçe bikin canê min. Lê bizanibin şîrê ku min mêtiye ê jiyanê ne. Lê bizanibin şîrê ku min mêtiye yê jiyanê ye êdî hew bi min dikare mirin. Ma li Qamişlo, li Silêmaniyê, li Ormiyê, li Amed, li xerîbiyê li nava çar dîwarên bêbext bi seda can çima şewitîn? Ey wehşên bêînsaf, hûn nikarin roja me tarî bikin. Hêviya min xwişk û birayê min in. Bilind bikin dîwarê lêkirî, av bidin kulîlkên çandî. Keda hostayê mezin e, xwêdana dê û bavên me. Pismam û dotmamê çeleng e. Doh bi dar dakirin şêxên me, daliqandin pîrên me, li çarçira bê deng hiştin dilên me û îroj û îroj girê didin dest û çavên apê me. Ey bêbext dinya tu çi dikî? Ey kiravê! Nebêje ez perçeyek im ji xwezayê û nekeve dafa bêbextan. Ew dijminên xwezayê ne jî. Ma daristan mane li welatê min. Hîna bi milyonan mirov li ser piyan e. Kîna bi milyonan ber bi xwe ve nekişîne û tu ey dîrok, ez bi serê xwe sûn dixwim, ez ê êdî nehêlim tu tenê reş bimeşî, êdî dora min e.